Bismillahirrahmanirrahim. Niha em ê li vê derê Mescidul Cin. Mizgefta ku li vê derê Pêxember aleyhissalatu vesselam nimêj kiriya. Nimêja sibê dikir di wê kêlîkê de hinek cin jî tên li Quranê guhdarî dikin û îmanê pê têne. Allah Teala derheqê wê de suretê cin nazil kir bê qul uhiye îleyye ennehu istema'a neferu minel cinni. Bibêje ji min re hatiye wehîkirin ku komek, neferek ji cinna li min guhdarî dikirin û vana ji hev re gotin feqalu inna semi'na Qur'anen eceben. Me Qur'aneke ecêb me bihîst, me guhdarî kir. Û îdî bakirina qewmê xwe jî û hevalê xwe jî ku hûn jî îmanê bênin. Û çûn vegeriyane nav qewmê xwe û dawa we kirine bal îmanê ve. Lê çawa Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxemberê însana ye, eynî wilo pêxemberê cina ye jî. Divê evana cinê misêbînê bûn. Cin jî weke me însan e. Ê wan ê misliman hene û kafirê wan hene. Ê misliman hene û ê kafir hene. Ê qenc hene ê xirab hene. Yanî ne ku li vê derê mizgeft ava bû pêxember hatê de nimêj kir. Yanî ji xwe re li vê çolê, li vê niwalê pêxember aleyhissalatu vesselam nimêj kiriya. Nimêja xwe ya sibê û cin jî di vir re derbas bûne lê guhdarî kirine. Êdî pey re li vê derê mizgeftek ava kirine li vî cihê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam nimêj kirî.